Ji bernameya Roj Baş Kurdistan bi xelekekî nû em li pêşberî we ne. Ji bona tevahiya gel û bînerê xwe dibêjin roj baş. Bi hêviya rojekî xweş di nav de kêliyên pir xweş û serkeftî ji we re hêvîdar dikin. Di xeleka xwe ya îro de balê dikişînin li ser grûpekî, grûpekî pir xweş ku ji Rojavayê Kurdistanê hatiye afirandin, ew e Grûpa Orkîd. Grûpa Orkîd ne tenê em bêjin salek û du sal hatiye avakirin, grûpekî pir xweş e, pir delal e, pir hêja ye ku li Rojavayê Kurdistanê ev çend sal in xebat dike û tiştekî pir xweş bêguman ji bona gelê me nîşan dide. Armanca wê sereke ew e xweşikbûyîn, dewlemendbûyîn, aştiyê herî bêtir di riya wênexêzî û şanogeriyê xwe de bidin belavkirin di nava civaka me de. Ev grûpa hanê beriya niha bûye mêvanê me lê dema ku bû mêvanê me grûp hîna di rojê xwe û mehê xwe yî destpêkê de bû. Bi hejmarekî pir biçûk bû. Bi hejmara 12 kesa xwe di nava hev de kom kiribûn, xwe bi rêxistin kiribûn û ev navê hanê li grûpa xwe kiribûn. Lê îro di vê xeleka xwe de bêguman piştî qeyse wext ser vê grûpa han derbas bûye. Bêtir wê nas dikin. Çi qeysî kar û xebatê wê bêtir bûye, çi qeysî xebatê wê berfirehtir bûye, jimara kesayet û şanoge bibûrin, şêwekarê ku di nav de kom bûne gihiştine çi astê, bêguman geleke beşên dewlemend jî di vê grûpa hanê de vebûne. Em bi hev re destpêkê mêvanê xwe nas dikin û pê re pê re jî hemû xebatê wan di riya bernameya xwe îro didin nîşandan. Ji xwe mêvana me yê destpêkê Tesnîm Ebdo ye, tu bi xwe jî endama grûpa Kulîlkên Orkîd e. Ji bo te dibêjim roj baş. Çavê roşa te çî Tesnîm? Tu baş e? Xwedê bike. Mamoste Samir Kalo tu bi xwe jî rêveberê grûpa Orkî de ji bo te jî dibêjim roj baş mamoste. Roj baş, roj baş bo Kurdistan TV. Gelekî spas. Mêvana me sêyemîn jî Roal Yusuf e tu bi xwe jî endama grûpên grûpa Kulîlkên Orkîd ji bo te jî dibêjim roj baş. Roj baş. Tu çavê roşa te çi ye? Baş im. Gelekî spas dikin. Mamoste Samir em destpêkê ji te dest pê dikin. Min destpêka axaftina xwe de got, yanî cara yekemîn hûn bûn mêvanê bernameya me, hîn grûpa we biçûk bû bi 12 kesan, tu bi xwe jî mamostê vê grûpa hanê bû. Lê îsal û di vê heta vê kêliya hanê we bi gav û xebatên pir dewlemendtir û em bêjin we grûpa xwe meztir kiriye. Em hinekî wê nas bikin. Mesela ji cara ku hûn tevlî bûn û heta niha hûn dikarin di nava nirxandinê xwe yî zêdetir Hûn çi bibêjin? Grûpa we niha grûpekî çawa ye? Wekî bêtir heger tu bixwaze pênase jî heta ji bo grûpa Orkîd tu dubare ji bona bînerê me bibêje kerem bike. Bi rastî ji xwe grûpa Orkîd destpêkê û gote anî ser ziman bi 12 şêwekara dest pê bû. Me bi rêxistinî xwe ava kir. Ji xwe berî ana jî min anî ser ziman berî ana bû mêvanê we jî min got Grûpa Orkê ji êşekê hat avakirin, ji êşa zehmetiya em bêjin wek kes hunermend em bêjin bi beşekî de wek şêwekarî. Va kesê hanê em bêjin zehmetî di jiyana xwe didîtin. Me xwest em tiştekî bikin di bajar de em jikê em Xwe bidin xuyanîkirin wek her kesê. Gava yekem avêt me ev grûpa han ava kir. Bi navê gulekê, bi navê gulîlka gulê orkêt. Grûpa ku ji 12 kesa hat avakirin îro hejmara wê gelekî zêde bûye û berfireh bûye. Ji xwe wek orkêt ba me grûp heye û malbat heye. Çi em bêjin ferqa wana ye? Grûp ew kes in em bêjin mîdanî ser erdê kar dikin zêde. Ema malbat ew kes in tên perwerdeyê ba me dibin, hêdî hêdî tevlî vê malbata grûpa malbata orkê dibin. Hazirkirinê me ji çalakiya re, em bêjin ji pêşengeha re, çalakiyên em bêjin berfireh in, hindan bêhtir dibin, em ji malbatê dikişînin grûpê. Piştî salekê ji temenê grûpa Orkêt me grûpa Orkêt a du a jî ava kir. Ji ber ku karê me, çalakiyê me piçikî berfireh bûn, em bi hewceyî wa bûn. Fe me 12 din hazir kirin. Fe kesin mîdanî em bêjin ser erdê kar dikin halê hazir 24 şêwekar in. Ji xêrî grûpa Orkêt em bêjin kesên ku Ser erdê kar dikin em kesin perwerdê jî didin ev jî hazir bûne. Ji xwe di sala di dua de me pêşengehek hazir kir. Pêşengeha hat naskirin çîroka serkeftinê. Ev pêşengehek taybet em wek malbata orkêt em pê rabûn. Yanî em dikarin bêjin gavnî pir pîroz û avêtine ne wisa ye di nava xwe xebatên kar. Mamoste bîne bîra me kîjan sal bû destpêkê dîroka avakirina wê? Avakirina Grûpa Orkêd 24 ê meha pênca 2023 bû. 23 niha jî 2025 de ne yanî ber bi dawîkirina wê jî tên. Salî pir xweş û dewlemend bêguman we qedandine û tiştekî pir xweş e ku hîna ev grûpa hanê zindî ye, hîn heye. Tedî pir grûp hene derketin, ne tenê bêjin yê şêwekaran, bi rengekî giştî car bi car grûp çêdibin, car bi car xebat çêdibe, lê belkî ji ber ku mesela ne hiqêsî ji xwe bawer yan ji grûpa xwe bawer edî wenda diçe, wisa diferite diçe, lê hîn hûn li ser lingê xwe ne. Em ê tê tiştekî bêje mamoste beriya ez herim cimro al. Ez ser vê pirsa te nû gelek grûp em bêjin tên hilweşandin. Erê. Bi rastî dema me biryar da em vê grûpê ava kin em me me nexist bala xwe di hizrê xwe de nû em ê bên hilweşandin. Ji ber ku me pê zanîbû zehmetiyê pêşa me hebin. Geleka got nû bi zehmetî hûn berdewam jî bikin. Lê ev gotinê hanê li hemberî me bûn wek em bêjin çilo ji te re bêjim divê em tiştekî bikin ku em vê gotina hanê şaş hilweşînin. Fe ji ber vê nakê me îrada me xurt bû bi rastî me ber xwe da. Heya roja îro em ber xwe didin. Belê. Berxwedaniyekî pir xweş e. Wê guman dibêjim destê we sax be ku hîn hûn li ser wê bêjin armancê xwe û mebadi'ê xwe ne ku hûn hîn berdewam dikin. Em ê werin cim te Roal. Hinekî ji me re xwe bid naskirin. Keçekî xweşikî hêja, pir delal îro bûye mêvanê bernama me. Tu ji kû derê ye? Temenê te çi qîse ye? Tu çi dike? Bi rastî ez ji Dirbêsiyê me. Ji bajarê min e. Erê. Navê min Roal e. Erê. Û sefa hefta me. Û emrê me 13 sal e. Erê. Ez malbatekê dirabûm ji resim hez dikir. Bavê min resam bû û diresimand û xwa min jî gel diresimand û gelkî resma tê xweş bû. Min li wan dinarîm jî dixwest ez bi wan biresmînim yanî wilo zokan bielmim. Him bi him heya em hatin bajarê Qamişlo îja me astak resim cem Ustaz Samir vekir. Wî mielimand esasiyatê resim û bi fedla wî bû mielimê resim. Belê. Bavê te te got şêwekar ressam ne. Navê çi ye? Belkî em wî nas bikin. Ya belkî Yusuf e. Ana dev ji resim berdayê bes berê diresimand. Belê. Û xwişka te jî hîn ew xebatê şêwekariyê dike. Ew jî di grûpê de ye mamoste. Xwişka Înakê jî me rê di malbatê de ye. Aha, di malbata Orkîd de ye. Belê. Wekî din tiştekî got ser jiyana te, tu niha çi dike, tu çi nake? Ha ez derim dibistanê û ez derim kursa resim jî û musîqa û gelek tişt nê din Belê, tu derim muzîkê jî tu çi hez dike, tu çi dike li beşê xwe yê muzîkê? Berî mehekê min ez çûm kursa piyano, ana ez derim a koral a dengê û ez derim resim jî. Belê, tu piyano xweş lê dixe ya tu fêr bûye? Tu xweş lê dixîne. Li cim te li malê heye? Wala xweş e ha. Xelkê Dirwêsiyê hemû jî hatî. Hem di axaftina xwe de û hem jî bine jiyana xwe çi xweş kiriye, gelek tişt ji bona jiyana xwe hilbijartiye. Belê. Kerem mamoste. Ji xwe rû al ew û Tisnîm û hevalên wa jî hene. Ez silavê xwe ji wan dişînim. Di grûpa wa de ne. Di asta wa de yanî ez bêjim. Ev cara yekê orkêt asta em bêjin Ba me wek minhacik ba me heye qewaid esasiyatî risim hene ji xwe. Ev cara yekê ku orkêt asta yekê em bêjin di beşê kesin di asta zangehê de em bêjin didê kulîlkê xwe ji bo ku wa kulîlka xwe isbat kir ino îrada xwe xurt di perwerdê de asta xwe gelekî pêş xistin. Fe em jî cara yekê ku em asta kesin mezin didin ê biçûçik. Ji ber ku ewanakê Li ser erdê dan xuyanîkirin di riya karê xwe de no asta wan ji lo xurtir e. Belê. Destê we sax mamoste. Rastî dema ku derfetê wisa li pêşiya kulîlkên wisa vedibe, ew jî asta xwe, armancê xwe, hezkirina xwe ji dixwazin bikin. Yanî derfetê wisa bê vekirin gelekî baş e. Em ê werin cim te Teslîm, te avê vedixwe. Te çi xwarî vê sibê? Te çi xwarî vê sibê? Te penêr xwarî ser taştê te çi kiriye? Tu tî dibe. Tesnîm ji me qala xwe bik. Temenê te çi qeysey, tu ji kî derê ye, tu çi dike, çi nake? Navê min Tesnîm e, ez ji Qamişlo me. Emrê me deh sal e. Emir giş be. Wekî din tu çi dikit jiyana xwe de? Ez dirismînim. Ji wextê ez biçûçik bûm min dirismand. Ez çûm cem Ustaz Samir. Me şecand bêhtir bêhtir em me hez ji resim kir yani. Emrê te çi qeyse bû wexta tu çû cem mamoste? Ez bêjim ev salek tê bam. Salek. Hey tê bam. Bes ew hat bam dema hat bam jî me carekê astik ê zaroka me dayê di cawê got ev çi tê got dê dil malê yanî xelas kirî resiman dirsimînê. Bi rastî mamosta got dayê ji kê em bêjin ji xwe orkêt kadrê tedrîsî jî heye mamoste jî ba me hene. Got ino tesnîm astayê nev ast astayê xurt e. Bi qelema risas kar dike û feme ew ê xist astekî bilindtir di rastî. Belê. Ev saleke xebat dike. Tesnîm ewla tu çû grûpa Orkîd û cim mamoste. Ji mer qala wan rojê xwe yî destpêkê kê ji ter guher, kê de'ma te kir? Kê ji ter guher grûpê? Kurê xatika min marifand ser Ustaz Samir. Resmê min jê re bir. Ustaz Samir resmê min eciband ku bera bê bikeve ferîqê Orkîd de. Erê. Û ez ketim ferîqê Orkîd de me şecand bêhtir û Ewla tu çû te çi te çi xêz dikir te çi resim dikir hinek resmê Tesnîm ji xwe û yê Roal jî li cem min hene ez ê wan jî bêguman pêşkêş bikim lê resma te ewil çi bû Tesnîm? Resma min ewil ev qird bû çîk bûn. Yanî lawir bûn heywanat bûn te wan çê dikir te meymûnek çê kir cara ewil ev ya ya Tesnîm e wê çêkiriye çavê mirovan e. Ev te kengî çêkir veya? Zû de yê, nêzîk e? Na ev ana me wextê em çin dewrê ev ewel roj bû ji mistewa ewil. Ev e roja ewil wilo bi ter derket. Ev mistewa ewil. Ev e mistewa ewil e. Ev jî heye ji bona bînerê me em pêşkêş bikin. Ka min re tesnîm çi çêkirî çi çênekirî vera bînerê me jî bibîne. Ev jî heye. Ev sisê tenê di vê defterê de ne. Yeke dî heye. Yeke dî heye. Kam lê jî binarim. Ev jî heye. Bêvil e û dev e. Tu bêtir xuyayê tu xwe fêr dike ku tu rûyê insana çêke. Bi rastî biborî min pirsiva heye ji vir Ne ne pirsgirêk mamoste. Belê. Asta ku giyanê din ana min got te astik zêdeyî timinê wayî. Erê ji xwe jî yanî Ji ber ku jîhatî ne bi rastî. Fe ev asta yekê em bêjin ew tefasîlê wicih em bêjin çavê, bêvilê, devê, porê ana di perwerda xwe de em bêjin va çitê hanê distînin. Asta wan baş mamoste yanî çav û bêvil û dev ev hûrguliyê rûyê mirovan neye saniko yek çê bike. Belê ev jî por e û rengê yan jî rêbazê çêkirina rûyê mirova ye. Ev jî tesnîm çêkiriye. Em wekî din karê Tesnîm pêş bînerê xwe bikin ji ber karekî pir xweşik e. Destê te ji bo wê sax be Tesnîm. Ev jî lîstikek e. Tu ji vê lîstikê hez dike? Ev jî pêşbirkek bû me çêkir ji xwe dema zivistan ser me tê em wek malbata orkêt em wa dixin çalakiya de. Tesnîm di nav hevalê xwe de di riya em bê pêşbirka online de ayekê derket. Ayekê ji bo vê vê resmê. Ji bo vê lîstikê her bijî ji te re. Tu ji vê lîstikê hez dike Tesnîm? A rakêtayê. Rakêta tu jê hez dike? Tu ji rakêta hez dike? Tu dilîzî li taxa xwe? Carna yanî bi ser ana em nema dilîzin. Çima tu nema dilîze? Tu çi lîstikê hez dike? Ev jî keçek biçûk çêkiriye. Lîstika tu jê hez dike çi ye Tesnîm? Le'ba tu jê hez dike çi ye? Ya li taxê tu dilîze. Piçkî Tesnîm ji zimanê min zêde fêm nake û ev jî ne xweş e Tesnîm. Tu keçek kurd e, zarok e, xweşik e, gerek zimanê te yê kurdî pir li pêş ketî bi ne? Çawa destê te tiştekî wilo xweşik çêdike, gerek zimanê te jî peyv û hevokên yê kurdî yê xweş pir bibêje. Ev jî rûyê insana Tesnîm çêkiriye. Em ê hemû xebatê te pêş bînerê xwe bikin ji bo ew jî binerin bê çiqa Tesnîm jê hatiye. Ev jî çêkiriye. Tesnîm tu çi hez dikî çêbike? Rûyê insana wek niha em pêş bînerê xwe dikin ya tilawira heywanata tiştê wekî din gul, kulîlk, pempenîka tu çêbike tu çi hez dike herî bêtir? Rûyê insana wilo yani. Rûyê insana tu çêbike. Em binarin çî din maye, hemû jî yê jina ye, yê vê dawiyê ku te çêkirine. Binarin tiştekî cuda hebe, em ê wan pêş bînerê xwe bikin. Ev jî xweşik e. Ev jî jinek e, rûyê jinekê ye. Ev jî xweşik e. Va te reng bi kar anî. Tesnîm tu reş û spî te bêtir te. Va vê dera reng heye. Tu çi hez dike? Tu bi reş û spî çêbike ya tu bi elwana çêke? Reş û spî. Reş û spî. Çima reş û spî? Tu zarok î, tu biçûçik î gerek hîn tu bêtir tu renga elwana bi kar bîn. Ev jî amûrekî mozîkê gîtar e. Niha me hinek tiştê din ser jiyana Tesnîm nas bikin. Qediya li vê dera xebatê Tesnîm. Em ê biçin li dosya xwe temaşe bikin mamoste û me vegerin me hem li xebatê yê Roal jî binerin û bêguman berfirehtir li ser grûpa Orkîd em ji te nas bikin. Bînerê me ji xwe dosya me ya çîr bibûrin dosya me kî taybet li ser grûpa Orkîd heye hevalê me çûne xebatê wan li taxa dane em bêjin çêkirin dîmenê wan kişandine. Tiştekî pir xweşik bêguman hatiye amadekirin kam bi hev re lê temaşe bikin û li we vegerin. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan, em mijara xwe jî bi hev re berdewam dikin. Mamoste di riya dosya xwe de me diyar kir ku li kîjan taxê we çi qeyse wêne li ser dîwaran we xêz kiriye. Hûn tenê di asta bajarê Qamişlo de mane yan hûn derketine û we çend dîwar, çend hêt wek ku hûn dibêjin xelkê Qamişlo we xêz kirine? Ji xwe di Di bajarê Qamişlo de grûpa Orkêd bêtirî xwe şagirtê xwe li Qamişlo ava bû yani wek dibêjin esasê min ji Qamişlo yî. Ev qas ke xebat ma gome kir, çalakiyê gome kirin, karê go hat xuyanî kirin ser rûpela me, ser rûpelê giştî em bêjin ê Rojavayê Kurdistanê jî geleka bi navê û dengê me hesiya xebata me dît. Daxwaza gelek a em herin hemû bajara. Bi rastî Orkêd ji xwe berî ana min gelek car anî ser ziman ser û pela xwe jî min got. Orkêd gelek zehmetiya dikişînê. Em biborin vê gotinê ez bêjim belkî ne baş heqê me jî ez bêjim. Heya ana kesê ku bi navê me hesiyaye bi grûpa Orkêd dema wa heye. Orkêd ji ber ku karê me tenzîm tê de ye em bêjin rêxistinkiriyê dibe munezemeyê. Ya hinek dûwa den dema wa dikin. Lê biborin heya ana orkêd berxwe didê tena xwe yî. Her kes berxwedaniyê dike. Her kes em bêjin bi çerê şer de, em bêjin di karê xwe de, kesê ku îro aştî çek û rextê xwe di sînora sekiniyê ji bo me dike. Em jî em ji bo zarokê ê pêşerojê û ji bo xwe dikin, ji bo em isbat bikin çanda xwe jî kê em em ji ber xwe didin. Em gelekî zehmetiya dikişînin bi rastî heya ana carna jê ew reng in em bêjin. Rastî bihanê gelekî. Amûr bihanê gelekî. Çûn hatina me di bajara de seyare divê em bêjin mesref heye. Ê mesrefin dî hene. Bêgum hem çi dibîn ser ziman jî. Gelek mesref heye. Ev umurê hanê yanî divê hinek lê xwedî derkevin. Heya kîja astê ez ê ber xwe bidim ez nizanim. Lê tiştê ku ez zanim û ez jê tekîd dikim ku hindamê Grupa Orkêt îrada we xurt e. Wa jî xwe isbat kir xwedî doz in. Dozik wa jî heye, daxwazik wa jî heye, ew jî berxwedaniyê dikin. Di rojê bê de ew hêviya me ye ku em herin bajarê hemû bajarê Rojavayê Kurdistanê em rengê xwe bê çilo orkêt em bêjin wek gotinekî wê heye dibê em bêjin şopa orkêt Hinda nabe xwe yanî daymen mu hazir e. Ez bi hêvî me ew şopa me li hemû bajara hebê. Lê tiştekî neh kesin ku dixwazin tewasilê dikin me re caran hinek jê hene em bêjin kesin şêwekar in xêr bajar daxwaza wa ew ê ew jî tevlî orkêt bin. Em nikarin herin ba we ew jî nikarin ba me. Lê bê çawa orkêt xwe ava kir ew fikra hanê ew Em bêjin riya hanê ez didim wa jî. Destpêkê ew jî zarokê ji xwe biçûktir perwerde dikin. Hêdî hêdî em ji devla ku em herin bajara em ê orkêt li bajara çêkin. Bi destê zarokê bajar bi xwe. Mamoste te behsa kir te got kes piştgiriya vê grûpa han nake. Sedem çi ye ku rêxistinên civaka sivîl yê ku niha xebat dikin li vê dera ji bo vî tiştî xebat dikin, ji bo piştgiriya zarokên wisa, grûpên wisa Yanî hebûna wan, hebûna van rêxistinê civaka sivîl ji bo we ye. Yanî em di encam de wê bibêjin. Sedem çi ye ku neguhdayin heye? We serdan kiriye, we guhdayin daxwaz kiriye û hatiye redkirin yan jî yekcar guhdayin nîne? Bi rastî wek ji ber ku ez wek kesek rêveberê grûpa Orkê grûpa hanê min ava kir. Ez berpirsyarê vê grûpê me min li gelek deriya xist. Derî venebûn û cihê min. Em bêjin saziyê nav civakî dema va civîna çê dikin, behsa va zaroka dikin, em zarokê piştî vê şoreşa hanê daxwaza wa ew ê ku em va zaroka ava bikin bi rengekî rast, di riyekî rast de. Em wek Grûpa Orkêt ew çitê ku ew behs dikin hîna wê bikin, Grûpa Orkêt dike ser erdê. Gerek rast berê xwe bidin ba me. Yanî em halê hazir em ew zarokê ku ew di civîna wa de tên ser ziman, sûretê wa derdixînin, em ê dema va zaroka vî temenê hanê bikin, piştî vê şoreşa hanê Grûpa Orkêt ava kiriye û hazir kiriye û pratîkî derbasî hereketê bûye. Ez dibêjim em ber çava xuya ne. Kesê ku bixwaze dema va zaroka bike, ne dema Orkêt bike, dema va zaroka bike, Ev zarok hazir in, bendî werin, sînga me vekirî ji her kesî re. Ji kesê dewlemend re, ji saziya re, ji saziya nav civakî de, ji her kesê ku li me xwedî derkeve, em jî zarokê vê civakê ne. Em ne ji cîkî dûr hatine. Em jî kesê di nav me de kar dikin, kesê em bêjin xwediyê zarê şehîdan e. Kesin jê hene ji xêr bajar in, ji Efrînê ne, ji Serêkaniyê ne. Grûpa Orkêt ne girêdayî em bêjin elê Rojavayê Kurdistanê ava bûyî lê kesê tê de, çanda tê de gotinek heye bi erebî dibêjin fuseyfusa. Fuseyfusa ew rengê di nav grûpa Orkê de ji hemû bajarê Sûrî ne. Di nav me de Kurd hene, Ereb hene, Xiristiyan hene. Me rengek dayê Çilo gula orkêt xweşik e, xweşikbûna xwe didê, bêhna xweş didê, rengê xweş didê, nerînek xweş didê, sûretekî xweş didê, grûpa orkêt jî vî rengê hanê bi cî kiriye. Belê. Lê mixabin heta niha hîn piştgirî nîne. Tu piştgirî tune yî. Belê. Em bi hêvî ne rastî ku her kesayetekî bikaribe piştgiriya van zaroka bike ji ber ku em di encam de wê dibêjin ev zarok pêşeroja civakê ne, xweşikbûyîna civakê diyar dikin, dewlemendbûna civakê bêguman diyar dikin di wê hêviyê de ne mamoste. Em ê werin cim Roal me hinekî li xebatê Roal binerin. Ka binerin asta Roal di xebatê wê de çawa ye em ji bona bînerê xwe bidin pêşkêşkirin. Roal ev yekemîn e. Ev çi? Veya Caan ji betekê hîna di nav resma de. Aha, yani hîn temam nebûyî veya. Nexwe wisa min rast girtiye yan gerek ez bizî virînim. Na wilo. Wilo rast hatiye girtin. Ev tenê hûrguliyê wê lawira hanê. Te derxistine. Belê em wê jî diyar bikin. Ev jî Roal çêkiriye. Ev tenê hûrgulî ne. Ev çi ye Roal? Veya ev ava bat li ser rûniştiye. Aha, ev hemû hûrgulî ne yanî her rûpelek hûrguliyek girtiye, tefsîlak tenê girtiye. Dawiyê de bê encamek yanî ey kom bibe. Encam heye bes li ba min e wala gerek em xwe re anî. Ne, ne li vê derayê ye. Ev jî heye. Ev gelekî xweşik e. Ev e. Nefsa wê lewhê ji ê min li malê resima. Ve te li malê çêkiriye. Ev gelekî xweşik e. Destê te ji bo yê sax be. Ev jî xweza ye, Roal çêkiriye. Roal xuyayê tu pir ji xwezayê hez dikî, ji tebîa, ji heywanat û her wekî din. Ev jî çêkiriye. Gelekî xweşik in. Xuyayê tu ji renga hez dikî bêtirî reş û spî. Ev jî Roal çêkiriye. Reş û spî jî jî hatiye. Bes deftera xwe kiriye xuyayê nedît. Ne, tu lê geriyayê te nedîtiye, te avêtî kî derê. Ev jî pempenîkek çêkirî Roal. Gelekî xweşik e. Rastî mamoste yanî berhemên wisa ji destê van zarokên xweşik derkeve hêja ye ku rastî piştgirî ji bona wê bê pêşkêşkirin û her kes xebatekî bike ji bo ku hîn bêtir û hîn dewlemendtir ev rê pêş bikeve. Ev zarokatiya ev tê bîra min pir ji vî filam kartonê hanî hez dikir. Ev jî serî ne di filam kartonê SpongeBob de. Gelekî xweşik e heval. Ev jî SpongeBob û besît jê dibêjin. Ev jî heye. Xuyayî tu pir ji van tişta hez dike. Tu çima ji van tişta hez dike? Tu li wan dinere? Ne? Ev jî besît e. Ev jî filan kartonek e. Hemû tiştê jê hez dikim di vê defterê de kom kiriye. Ev jî heye. Bêtir orkîd tiştê wek vêya û ev ne hûn çê dikin. Hûn wilo tiştê zaroka mamoste. Ana hez her her şagirtek gorî temenê wî gorî asta wî nakê perwerdeyê distînê. Erê. Ev jî heye. Ev jî pir xweşik e. Ema te rûyê wan çê nekiriye. Ê bes lo yanî me nas kirin û ew wan bes min rûyê wan çê nekiriye. Erê. Zane dema em biçûk bûn her yek ji me ji xwişkê min û ji keçê cîranê me xwe dikirin yek ji vana. Hûn jî wilo ne? Hûn jê hez dikin? Ev jî heye. Li vê dera tiştek heye di pişt de. Ez ê vê ji te pirsekî taybet bikim. Xweşik gelekî û ve wisa xebatekî taybet e. Ne wê ne wê nexêzî ye Roal. Ev yanî di pêşerojê de Roal bibe Kesayetekî ku cilan wilo bêjin endezyar dike, hendesakî xweşik ji bo cila çêdike. Tu dixwazî bibe musamemek di pêşerojê de cila çêke. Tu ji vî tiştê hez dike? Va ev jî heye. Pir xweşik in. Bawer bik tiştê ku niha ez li vir di çav dibînim heman tiştê ku musamimê yanî ne ê gelekî bilind hîn ji te re divê. Musamimê ku asta wan baş e, kare tiştekî çêbike. Ev jî tu ji Berşelona hez dike. Kesê ku ji Berşelona hez dikin belkî ji vê hez nakin ê kêfa wan neyê. Gerek tu Real Madrid jî çêke ha. Hevalekî me heye li vê dera silavê me ji bo wî ne îro ne hazir e. Ew jî pir ji Berşelona hez dike. Em berdewam bikin Roal. Tiştê ku niha me dît tiştekî pir xweşik bû. Ev xebatê te yê asta te ku tu gihîştiyê niha ya destpêkê yan piştî hiqoy sewext ku tu bi mamoster xebat dike? A te yê ewil e ev ev ê te yê ewil in yan ne a? Ê ewil in û ê yanî berî mehekê ne wilo yanî ne gelkî zû de ne. Û tu ji kengî di bi grûpê re kar dike? Ji sala 2024. 24. Yani em dikarin bêjin zêdî salekê çêbûye. Rûal bêhtir Bêhtirî wilo yê, belkî nayê bîrayê na, ev heyê du sal, sê sal jî zivê heyê. E. Perwerdeyê distîn yanî li ba me yî, em mutabeayê dikin. Belê. Şagirtê me ne tenê em bêjin tên asteyê, kesê ku asteyê jî xilas dike diçe malê, em onlayê di mutabea we dikin. Mamoste yanî temenê wê pir biçûk belkî deh salî bû ne? Deh salî bû dema hat. Teqrîbî ji ber niha 13 salî ye, deh salî bû tu çû. Roal cara ewil tu çû ji mer qala rojê xwe dest pê kir wexta ji te re hat gotin va grûpek wisa heye û mamostek Samir e. Rojê te dest pê kê wilo tu bi tirs diçû yan wilo tu tu hez dikir tu hema here? Em li mehedekê bûn navê Tîrêj bû bes ana hatî girtin. Em li wir bûn musîqa jî li wir hebû û resim jî. Em diçûnê ew weşî me bi elwan astind. Korsek li cem Stad Samir na bi rastî ez netirsiyam xweş bû. Û piştî wê bi salekê bû ya bi mehekê min za me korsek qelema risas bir û heya ana em a risas dibin. Tu ji reş û spî hez dikî çêke? Ez reş û spî jî û ji elwan ez. Herî bêtir? Elwan. Çima? Wilo ez bêtir jî hez dikim ê reş û spî. Ê elwan wilo bêtir heyat di wan tê yanî ez ji wan bêtir ji wan hez dikim û ê reş û spî jî xweş dikim bes bêtir ez ê elwan hez dikim. Bêtir reng ji ber ku jiyan tê de heye. Xweş e ma yanî mamoste zarok çima ez hez dikim zarok wisa bi renga wêneyan xêz bikin şêwekarê yê ku bêtir bi renga ji ber mesela wilo zarokatiya wan diyar dike. Ne wisa nizanim hûn jî destpêkê wek gavê xwe destpêkê perwerdekirina wan ji zaroka reng in. Armancê we jê çi ye? Ji ber ku zarok çavî nake renga geleka dibîne. Hereketa wî bi renga şabatê dike. Dema vê şabatê dike re jî renga bê ku zan vê çilo rajê li şabatê dike renga. Fe em bêjin ew rengên esasî hene şeş reng in. Bêhtirî xwe em wa erfîn ser wa renga tevlîhevbûna renga hîna duê asta çûçik de Çilo rajê qelemê xêz reng alîkî tenê kar bike ji em bêjin xêzekê em çêkin giroverekê em çêkin çarkoşeyekê jêr çêkin heys û ji vê çarkoşeya han dernekevê dema reng bike fe hêdî hêdî bi ser ve dibe û reng girêdayî jiyana wî bêhtir yani heya astekî çar pênc ast hene şeş ast hene heya got bikin asta qelema risas. Ka em biçin dosya xwe temaşe bikin û em ê rêbazê perwerdekirina zarokan û hem jî nifşê ji wan mestir jî em ê bê guman ji te nas bikin. Bînerê me ji xwe dosya me ya çîrokên zarok amade ye ka em biçin bi hev re li wê temaşe bikin. Temaşevan û roja bi xêr, demê we xweş bin, hemû katê we xweş bin. Em ê bi hev re demek xweş înşallah derbas kin. Bi dosya çîrok, bi çîrokeke nû, bi serpêhatiyeke nû ji yên gelê me û ji yên gelê cîhanê de ka em ê têkevin têkesta vê çîroka xwîn û çîroka me îro çi ye? Belê. Dibêjin camêrek hebû berxê xwe wilo qelew kiribû Dermale kiribû xwest daxe sûkê û bifiroşe. Belê belengaz bû. Dibê çar hebê dizekî fenek bi rê didîtin çavî û berxî ketin dilê wan bijiyayê got bi Xwedê em ê vî berxî jî bistîn. Bes çilo tu vê fenkê lê bikin. Rebeno riya got têr diçû sûkê yek li vê qurziyê sekinî û yek li wê qurziyê û yek li wê qurziyê yek li wê qurziyê çar qurziyê gowîlo dorpêç kirin. Derbas bû barbara berxê wî yê Bi yek ji wan dizeka derbas bû pêşeya dike. Xêr law tiyar kê filan kes. Xêr kuro. Xwedê ji herim vî berxê xwe bibim sûka bes lê bifiroşim ma wa qelew bûyo. Wey. Berxê çi kuro? Got ma berxê law. Got ma çi yê? Got kûçikê law. Got ya berxê. Wallah kûçik e. Weyla. Berxiye got ne sûka pez û xwe nehetikîn. Îca kîbîra berxe te feker. Jî we ehmeq bû belengaz bû kişî ne serî bû. Feqîro vegeriya a dîn roje got ya wala van çi serê min kir. Roja dî dibê derker derbas bû ji wan sikaka ketini pêşiya wî dê yek ji wana ê didwa ew fenekê didwa. Gotî her kulaw. Wala zî hem sûkê berxê xwe firoşim law heqî ji min re lazim e. Ho got ma ev berxe kuro xwe lê ne law eqlê te bi. Got ma çi yê? Got rovî kur. Wah rovî çilo. Got em ji te dibên rovî ka min ji te sûnd bixwe tu çi sûnd dixwazî min ji te sûnd bixwe. Ev ya rovî ve. Wilo pepiko dîsa ket şik û gumana. Eyno rabû dîsa vegeriya malê dîsa çû rokê dua siya ma pîrikay ku kurd dîn bûyê ya dê got bi xwedê ma yek derewîn di do derewîn yexî bi xwedê xuye ye bira ez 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 ê bihetikim. Kuro got de ka bi bifiroş û wer mala xwe ji xwe xeş bikire. Rok din jî da ser kezeba rê çû. Yek ji wana ket pêşiya wî de. Hey! Bi ku dilo? Got bi ku de got herim ket kuşik û gumana. Got min belkî em ji xwe em em vê bextiyê xwe bifiroşin. Em ber xwe bigerîn. Keniya bû hêr hêra kirî. Got berx. Got qey tu dîn bûyî? Çima? Got ne berxi law. Çi? Got ev ev wawî ki vaya. Waa, yekî got wawî ki, yekî got rovî, yekî got kûçikê. Got Xwedê ez ez ares got ev çî law got Xwedê pîrika min jî serê min dixwend derawa bi Xwedê ez ram veger malê û nema dînim û zê bavê min ew. Hêrê got ez te dibêjim got wawî ki. Rabû vegeriya malê qeherit biecê ew pîrika xwe ûr hev dikim mêrika aqil ser kum re yê. Cara çara govê neqlê ez ez xelas ez ez ê bibim berxê min ê. Dibêje çû cara çara jî rê kerlo çû xweda alîkî xweda alîkî ewana binçav kirin muraqebe kirin ê çara jî ket pêşiya wî ewana gelkî guh livin. Bîra yanî kûr û dûr dibin wî xapandin wî wilo wek propagandakê jêr çêkirin siyaseta xapandinê wî li gumanê û şikê qelibandin û îro ro mixabin wilo çê dibijî. Ya birê çara got kudê birayê delal ku divê germa hanê wala ma kudê zî hem sûka pes tê çi bikê ez ê berxê xwe fir. Wê wê Goya wele duay got qey feqîr û ka min e û qey çi bela te yî qey tu nexweş ê çima ya bo çima hatî. Got lav ne berxî ya xî. Çêrîka herçayî. Ew got îca Xwedê îca rast e. Xwedê rast ya xî va ne yek ne di do yekî got kûçî yekî got hirçê yekî got rovî yekî got awî ki rabû ji qehra rebin û serê berxê xwe berda û ji qehra re bi çolê ket, belê wan dizeka ew berx birin û ji xwe re şer jê kirin û xwarin û ew belengazê han di wan şik û gumanên xwe de winda bû. Gelek cara, gelek cara ji gotinê xelkê û ji gotinê tewşomewşo û ji gotinê xêrnexwaza û çavnebara û zikreşa hingî heqîqetê û rastiyê li hevdû dizîvirîn û li bungehê hev dixînin, dihêlin ku xwediyê heqiyê, xwediyê heqekê jî Li gumana û şikûka biqelibe û xwe winda bike, divê gîkî mirov şiyar be û mirov xwedî prensîp be û mirov xwedî sewabit be, kes mirov nexapîne û kes mirov ji a rast neyne xwarê û mirov jê nede alîkî ji bo wek xwediyê wî berxî li mirov neyê û ew çetana û ew dizana keda mirov û pezê mirov û berxê mirov nexwin. Em hêvîdar in. Sûdgirtinên pir bi qîmet û hêja û fêde em jê bigirin ji bo ku em di jiyana xwe de wek dibêjê bikin praktîk. Ta carek din em hevdû bibînin. Gelkî bi xatirê we rojê we û demê we xweş bin. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan em mijara xwe jî bi hev re berdewam dikin. Mamoste em vegerin cim te, te behsê kir rêbazê wê perwerdê heye û ez dixwazim taybet wê wê bipirsim. Ji ber mesela her kes dibêje yanî wisa grûpeke zarok xwe lê digirin yan jî ciwan xwe lê digirin xwe piçekî fêr dikin û tenê şêwekariya xwe dikin yanî xebatê xwe dikin. Lê bêtir Îro di axaftina xwe de hûn ez dixwazim tu baş baş balê bikişîne ser wê mijarê. Minhacekî we heye, hûn bi rêbazekî ekadîmî vê yeka hanê didin. Mesela îro ro hûn bêtir piştgiriya xwe yan jî ewa xwe de'ma xwe ya wek grûp hûn ji kwî derê tînin? Hûn xwedî minhac in, ev minhacê we ekadîmî, zagonên we tê de hene nînin em dixwazin wê nas bikin. Bi rastî di sala 2014 de dema wek şêwekar Samir Kalo min dest pê kir, min wek gotinek heyî dibê hawî, wilo, mohîba ku tiştê li ba min ez didim wek kesê tên xwe perwerde dikin ba min da wana. Piştî em bêjin heya 2023 berî heya 2020 jî kê Mihawî da, mewhîbet da wana kê. Ji 2020 dema em bêjin ew nexweşiya korona hat naskirin cîhanê tevayî, di wê demê de ew bitlana hanê fêda kil min kir. Wek lêvegerekê min ji xwe re hazir kir. Bêhtir me asta yekê û a di dua me hazir kir min pêş xist. Lê dema zarok tevlî. Perwerdê bûn gelek hejmar zêde bû. Ji xwe li ba me mamoste hene. Mamosteyê wênesaziyê çêbûn wek em bêjin kadrikî tedrîsî tîma orkêt tê naskirin. Me minhacek hazir kiriye ji temenê 5 salî heya asta em bêjin cara yekê piştî 14 sala wek Samirkalo piştî 14 sala cara yekê ez asta siya Perwerdeyê ez didim şagirtê xwe. Ew şagirtê ku pêş ketine jî astekî bilind jî lê direnga de em bêjin rengê zeyt têne naskirin bêhtirî xwe bi başar te nacin ew rîş û tablo kar dikin. Evayakê her astek em bêjin her astek di beşê wî hene beşa yekê heye beşa dua heye. Wê beş beş bimeşin ev zarok hêdî hêdî. Yani mekî salê gişî du asta bistînin. Ne daîm risim çi hewayê ne xwendinik. Karekî em bêjin biratiyekî tê xuyanî kirin. Divê perwerde bibe, divê şaştiyî hebin. Şaştî nebin nikare derbas bê. Astekî bilindtir. Yani mînak jê va ev teslîm û al ba me hazirin. Çar sê astandine heya ev xwe hîna di astê din ji war divê. Bes ji ber ku wana hezkirina wa jê hebû, ji qîm roza xwe hatin û ev jikê teban bi ewlekariya malbatê wa jikê dema wa kir wa şecean jî heya ku bêhtirî xwe pêş ketine. Fe hinek jê hene em bêjin tiştine jê em berçav distînin. Mînak jî ana em bêjin ew hevalê xwe giyan asteke gelekî bilind heya ku me asta bi qelema risas me dayî wana kê. Teban ev jikê ana Em bêjin beşê yekê distînin asta yekê. Mamoste kadirê wey tedrîsî yê ku perwerdê didin çawa ye, kadirekî çawa ye û ew bi xwe akademî ne xwedî yanî pispor in di vî tiştî de xwendina wan ew e yan ji xibretê girtine, ji xibreta xwe salane. Ana xwendina wan hake em bêjin giyana asta zangehê ez dibêjim yanî bi dawî bi dawî bûne teqrîben yanî ez dibêjim axir sal ji wan bi dawî dibin. Em wan bêjin wek wênesaziyê û kadrê tedrîsî ev vana ew tiraq tedrîs hene bêjin ji bo mamosta nazarî heye û emelî heye. Ez min wanakê hazir kirî ser vî tiştî. Ser mesela minhac ew jî ew bi xwe ser sekinîn ser minhac. Ew dibînin gor temenê wana gor astê zaroka çi war baş e. Û ev mamoste em bêjin kadrê tedrîsî ew bi xwe Li Hanza jikê gelek ast min danû wanakê em bêjin astekî wilo karkirina pratîkî yanî emelî pêş ketine û xwe isbat kirine yanî kesin em bêjin karên emelî di astekê gelekî hinek ji wan kil pêşiya min jî xistine rastî kêfa min tê ev heye heya vê asta hanê ma hazir kiriye û gelek ji xwe tiştekî neh jî hene yanî em beşin dî hazir dikin. Belê. Em ê we di dawiyê de nas bikin. Belê. Em ê herin hinekî cim Tesnîm. Tesnîm em dengê te dîsa guhdarî bikin. Te di malekê di mala te kesekî ji resmê hez dike hey bavê te ya birê te ya ca te ya xwa te? Na kurê xwe dikam ne ew jî risam bû. Çû çû cem Ustaz Samir. Ew jî resam bû Ustaz Samir ew jî wek min bû. Dûre marifan ser Ustaz Samir. Ez çûm cem Ustaz Samir. Ustaz Samir resmê min civandin ku bera bi ferîqê orkîd. Erê. Fe maridek çêbû min tê de şarikand. Ew jî resma bû. Keçikek desoqan. Û gelkî me şecihand heta min gihan vê mustewayê. û saet xweş. Hata xweştir. Tesnîm, Tesnîm ez hinekî wê ji te bipirsim. Wexta mamoste Samir resma te hez kir jê, tu kêfxweş bû? Te got çi? Tu gelkî kêfxweş bû. Û tu çû tu bi xwe jî te di wê pêşenga hanê de te şarikan di wê wê me'redê de te tê te şarikan. Ew bû ji mir tercumîne. Min got pêşengeh ew ji mir dibê me'red. Wa zimanê kurdî baş bûye. Te dema şarikand wilo şiûrê te çi bû? Şiûrê te mebsût bû wexta te şarand, tu kêfxweş bû. Malbata te, ca te? Ew ew jî gelkî kêfa xwe dihat ji a min jî bêtir. Ji a te bêtir. Û ana? Ana dema dibînin wilo tiştê xweşik te çêkirî çi ter dibêjin? Ca te bi, xwa te, bavê te, hevalê te yê dibistanê çi dibêjin? Henî dibe Resama me biçûçik û. Ne? Tu kêfxweş dixta dibêjî resama me biçûk. Şêwekara me biçûk. Xwe tu kêfxweş dibe? Niha li miqabîlî deriyê mala te te tiştek çêkirî, tiştekî xweşik. Me dîtî pir xweşik e. We te çêkirî ne? Te tiştekî pir xweşik ser dîwar çêkiriye. Wilo qarşî mala te ye. Tu her derdikevi sibeha tu lê dinere. Çi şiûrê te yî? Hani kêfam gelkî tê û. Zarokê taxê ê hara te ew zarokê li wê dera kêfxweş in ku meselen li taxa wan şêwekarekî biçûk heye, resamek biçûk. Kêfa yanî dihatin hedûnî resma min dikir. Wî hedûnî dikir? Jê hez dikin? Belê. Li dibistanê hevalê te hene ê ku mesela ji te re gotin tesnîm ka tu deri kû derê em ê jê herin wê dera? Negotin. Negotin çima nabêjin? Naxwazin ew jî xwe bielimînin. Na hevalê min ne resam in yani. Ne resam in. Ew çi ne hevalê te? Ji çi hez dikin? Ji riyada hez dikin meselen ya mosîqa ji çi hez dikin? Nizanim. Hevalê wê û nas nake vê çi dikin. Em ê vegerin hinekî cim Rûal jî. Rûal tu piçekî ji me re behsa muhîtê xwe kî yanî ew civaka te yê teng ji hevalê te, ji zarokên dibîstana te, ji malbata te çi xweysî kêfxweş in ku îro ro keçikekî wisa xweşik ji mala wan derketiye di nava grûpekî wisa de xebat dike û bûye şêwekarekî pir hêja. Mala me gelkî fexûr in û gelkî kêfxweş in û medrese jî tilabê safê me hevalê min giş dibên resama me û witsan biresmîne û tişek ji wan lazim bitîn cem me dibên ji me biresmîne em jê em ji wan diresmînin û xwa min jî ez canak tişkê nizanim ez derim cem wê ew min dielimîne û ez li dewrê bim ez ji ta Samir dibêjim ya ensa xwe û giş kêfxweş in û fexûr in. Belê. Mesela ez wê jî bêjim Roal. Hene ji hevalê te yê ku mesela piştî te gavê wilo mesela heger mozîk be, heger şêwekarî be, dema te avêtin hen yê ku xwestin wek te ew jî biçin. Sual dikirin li ku yê û em jî dixwazin herin û erê. Û çûn? Hevalek min diçû û ana ez nizanim bê deriyane. Belê. Dema ku tiştekî wisa tu bi xwe tesîr dikine, tesîra te jî li ser hevalê te heye. Çi xweysî baş ku mero tiştekî baş di heyata xwe de bike û mero ji wan însanê ku tesîra me îcabî hebe li ser hevalê me. Tu ji vî tiştî hez dike? Te dî pir here mesela mamoste ez ê wê ji te pirsim. Niha jiyana van zarokê hanê wisa birêxistin bûye, xweş bûye. Te dî mixabin pir zarok nî hene ji sedema şer û şoreşê ku li ser Sûriyê derbas bûn. Mixabin ji geleke mafê xwe yê zarokatî dûr ketin, nikarîbûn jiyan bikirana. Derbasî riyê din bûn, pir em bêjin şerê taybet ser wan hat meşandin, wan bi kar anîn. Îro hûn wek mamoste, wek nifşê yê ku di nav vê civaka han jiyan dike, hûn hewldan dikin ku ev zarok rojê wan, saetê wan di tiştê baş de bê qedandin ne tiştê xirab. Ev tiştê hanê çi qeysî civaka me, civaka Sûriyê jî îro hewcedarî wê, mihtacî wê ku zaroknî wisa hebin û demekî wisa bidin wan, wan dûrî tiştê xirab bixin, nêzîkî tiştê baş bikin. Bi rastî civaka me wek em bêjin wek malbat ya zarokan jî ew jî daxwaza wa yî ev çitê han ev çitê em tîma orkê dikê va zaroka perwerde dikê dûrî telîfonê dikê em bêjin wa ji ji rewşa xerab em bêjin ser sosyal medya ser em bêjin tiştê ku tê gotin pêşiya wan nake ser rewşê em ji wa ji wê rewşa hanê dikişînin wa derbasî rewşekê tenzîmî dikin rêxistinkirî dikin ji tiştekê ku ew jî hez dikin. Lê mixabin jikê em gelek malbat em bêjin rewşa wan ê madî jî zehmet e bi rastî belkî nikaribin zarokê xwe jî bişînin ba me. Em jî bi xwe em alîkar in. Li astekê me jî heyî. Gava xwe em nikarin zêdeyî xwe jî bavêjin. Yanî wek tîma orkê bi rastî Yani ev qeske hejmara ku tu dibînê û nav û dengê me ji dikanekê biçûçik ew dikan jî kirê. Yani ev çitê han ez gerek ez neyim ser ziman yani ev nayê gotin lê ew got dibêjin giyayê astekê pir zehmet dema gom dixin nîqaşê de. Belê. Mamoste me hinekî balê bikişînin li ser şert û mercê ku pêwîst e zarok beşdarî grûpa orkî dibin. We çi şert û merc danîne? Bi rastî şert û mercê wek orkêt ne ew şert û mercê zehmet in. Ji xwe destpêkê divê kesin em bêjin kes li ana carna jê mir tewasil dikin kesin em bêjin asta zangehên mezin in. Yanî dixwazin tevlî orkêt bin, tevlî va çalakiya bin da û daxwaza her kesî ye ve ye. Kesê em bêjin dixwazê tevlî tîma orkêt bê Cara yekê û gotbêj wek îxtîbareke jê tê çêkirin, astayî tê xuyanîkirin, astayî wênesaziyê. Li gorî wê astê wê fêrî ya perwerdakê ya di dua bê, piştî wê nakê wê tevlî tîma orkê dibê. Ez bawer dikim tîma we gelek ciwan hebûn tê xebat dikirin, niha derketine ne? Bi rastî em bêjin kesên jê hene derketin çûn Ewropa jî. 4 5 şagirtê me derketine em bêjin her kes o got bêjin zerf ser wa derbas dibin. Derketine em bêjin çûn bajarê Ewropa jî kê heya ana lê di malbata malbata orkê de hîna tê de ne. Di hereketê de ne. Çalakiyê de ne ser çalakiyê online de ne. Wek wanakê jî kê ji xwe em Tewasla me bi war heye. Hûn dişopînin. Em dişopînin, ew jî karê me dişopînin. Em gotbêjin em ne dûr û rok ji roja orkêt cîkî wilo jî li ji derve ava bibê yanî herî kes me xwedî derneket belkî şagirtê me nê got derketin ji derve ew li me xwedî derket. Belê. Mamoste hûn şopandina wan dikin di aliyê xebatê wan de hûn de'mê hîn didin wan. Ji xwe de'ma gomdin wan heke tenê de'ma menewî ye. Ez jî wê dibêjim. Eva ya ji sê me derdikevê. Kêmanîn wa hebin em ser sekinin, em nîqaş dikin, em çareser dikin. Em bêjin tiştin baho hebin dixwazin nerîna me distînin, em nerîna xwe didin tiştekî wilo bik wilo bik baş e, wilo munasib e ya na. Belê. Ev tiştekî baş mamoste dema ku çi qeysî heger belkî ne tenê çûbûn Ewropa heta ji vî bajarê çûbûn bajarekî din jî ya meselen dixwazin êdî merhe qonaxekî dî di jiyana xwe de vekin heger xwendin be heger muzîk be heger spor bû her wekî din baş e ku şopandina we her tim jê re heye. Hûn timî wisa ez wek hûn ew mala hanê ne çi qey zarokê vê mala han dûrê bikevin lazim e lê vegerin. Ev tiştê hanê baş e. Em ê li dosya xwe temaşe bikin û vegerin mijara xwe berdewam bikin. Bînerê me ji xwe dosya me ya gotinê pêşiya jî amade ye kam bi hev re li wê jî temaşe bikin. Gotinên pêşiyan Me di dosya xwe de di gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Adar debar e, Nîsan buhar e. Wateya gotina me dibêje, ji mehên buharê, Adar destpêka buharê ye û gelek salan li zivistanê tê hesibandin. Lê Nîsan bi tevahî buhar e. Êdî roj germ in, pez û dewar dikarin derkevin biçêrin. Di Nîsanê de ber û berhem jî pir in. Dar li ser koka xwe, mirov li ser zimanê xwe heşîn dibe. Mebesta me ji vê gotinê ev e. Bêguman, ziman ji bo mirov perçeyek ji nasnameya wî ye. Her wiha kesê ku zimanê wî tune yî, têkiliyê bi koka xwe re winda dike û di demekê de bê kok dimîne. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan em mijara xwe jî bi hev re berdewam dikin. Mamoste em vedigerin cim te em hinekî behsa wê yekê bikin. Te dê de nava nirxandinê xwe de baş baş bal kişand ser no grûpa Orkîd Ev çend sal e li ser lingê xwe maye ji ber ku baweriyek tê de heye. Hinek mebadi'ê wê hene. Nabe ji wan ji wê baweriya xwe û wê mebadi'ê xwe wê armanca xwe vegere. Ez wê dixwazim bipirsim. Heta kengî hûn dikarin berdewam bikin? Heger ku piştgirî nîn be, tune be, hûn ê karibin berdewam bikin û Grûpa Orkîd? Rastî pirsa te pişkî wek ku dibêjin giran e. Bersiv jî kê gelek bersivê hene lê ez karim ji te re mînakê li ser bersivê bêjim. Çiqa zehmetî ser Rojavayê Kurdistanê derbas bû. Dijminê kar çiqa li Rojavayê Kurdistanê jî derketin. Xebat wa jî dijminê kar jî xebat kirin ku me hilweşînin berxwedan. Em jî wek mînakê ez bêjim eyro em wek yanî zarokê Rojavayê Kurdistanê temsîla Rojavayê Kurdistanê dikin. Bi çawa Rojavayê Kurdistanê gelek beşa de beşê em bêjin ê yekemîn şer de serket heya em bêjin roja îro di hemê beşa de em jî wek tîma Orkêt zehmetî me gelek kişandiye em ber xwe didin em ê ber xwe bidin herî em nasekinin go em bimînin em tenê herî em tenê ne go em bîn tenê ji heya gava dawî gava herî zehmet em ê xewna xwe jî bi cî bikin. Ew xewna Orkêt ku îro derkeve ji derveyî nexşeya Rojavayê Kurdistanê, temsîla Rojavayê Kurdistanê bike di her derî de. Û wek 2026 yanî belkî Orkêt li Hewlêrê be jî. Tiştekî neh em ser kar dikin. Belê. Niha di aliyê tiştê pêşeroja we em ê wê taybet bipirsin. Ez ê wê jî bipirsim mamoste niha grûpa Orkîd çend beş tê de çêbûne? Mesela beşê xwe yî cuda hene gelo? Yan jî wisa rêxistinbûyînekî taybet ji bona her beşê çêbûye? Ji xwe ew tîma ku bi 12 kese hat avakirin îro hejmara yê gelek zêde bûye. Erê. Tîma Orkîd em bêjin kesên di ser erdê kar dikin mîdanî em bêjin ew niqşeya çê dikin taxa de. Ê karek ji me bê xwestin xêr bajar em bêjin hinek bixwazin sazîn tiştin bên xwestin em wî karî jî dikin. Ê ji xêrê wê nakê kadrê tedrîsî heyî. Ê tiştekî neh em bêjin ê kulîlkê orkêt tenzîm rêxistinkirî bêhtir em we ava dikin ku ew bibin tîma orkêt a pêşerojê astekî hîn bilindtir. Ji xwe li ba min jî heye ji xwe avaya jî min xwest ez bidim xuyanê kirin. Ev jî ke tîmek taybet e çalakiyê orkêt em bêjin dema tiştek hebe rêxistin jêr lazim em bêjin ev bêhtir xwedî xibret in ev jî kê karê tîma orkêt radibin ev jî kê dost û hevalê min in kesin asta zangehê xelas kirin bi dawî kirine her kes û jiyana wî na heyî berdewam dike lê ew jî kê wek malbata orkêt ew jî kê mev girê dayîne. Belê. Mamoste te em behsa hinekî pêşeroja we bikin. Te got yek jê beşekî we îhtîmal heye li Başûrê Kurdistanê li Hewlêrê were vekirin. Çi di pêşeroja we de heye wek Grûpa Orkêt? Bi rastî wek 2026 gelek karê me heye. Jê hene yanî wekî ez nexwazim bîm ser ziman jî mînak jê tablok wê Orkêt bi tablokê dî hazir bike ser asta Sûrî em bêjin tablokê bê xuyanîkirin di heyva Adarê de. Orkêt tiştekî neh wê daîmî hebê ku xidmeta Rojavayê Kurdistanê tevayî û taybet Qamişlo zarokê wê bike. Tiştekî neh hazir dibe wek 2026 ev jê bê xuyanîkirin di beşê perwerdeyê de. Tîma Orkêt û ana jî min berî ana te jî min got te jî got wek 2026 belkî tîma Orkêt yanî ez karim ji ser bêjim li Başûrê Kurdistanê karekî rabê çalakîkê rabê. Ji xêrî vê yekê jî kê pêşerojê de çi kar bê xwestin orkêt ji xwe amadeyî û hazirî xwe daîmen em jêr dikin. Û tiştekî baş bû jî kê bi rastî orkêt di mehecana Rojavayê Kurdistanê a festîvala a pênca em jî kê wek kesin em bêjin di Rojavayê Kurdistanê de em li vê mehecana hanê em jî xwedî derketin lê me xwest em bin sponser di vê çalakiya hanê de. Belê. Mamoste ji çalakî yan jî ji tevlîbûna we wek grûp ne tenê wek kesayet mesela ji bona pêşengeha, ji bona festîvala û her wekî din yê ku hûn tevlî bûne em hinekî wan jî balê bikişînin ser û xelat gelo we stendine. Bi rastî pêşengeh em bêjin wek tîma orkêt bi navê tîma orkêt em beşdar nebûne. Kesin şêwekar her kes zerfê wî heye gorî dema wî nake beşdar dibe wek kesayet pêşengeha. Ji ber vê yekê Pêşengehên taybet çêdibin bi navê em bêjin orkêt çêbûne, du pêşengeh çêbûne. Yek jê çîroka yek jê qêrîna çav 2022 derket û 2023 çîroka serkeftinê bû. Ji xwe çîroka serkeftinê ev yekê tiştê herî em bêjin girîng wek tîma orkêt pê re bû. Ji ber ku navê çîroka serkeftinê yê Gelek kes têd hazir bûn, beşdar bûn, gelek zarok heme dikarê bêjê sê ribê bajarê Sûrî ji muhafaza têd beşdar bûn, kesê golvêdekî koçber bûne. Çîroka serkeftinê ev pêşengeha hanê cara yekê yê ku kesê raî jê re ev şagirt in. Ev şagirt bi xwe raî bûn jê re. Û me xwest em dema zarokê penceşêrê bikin, kesin sêwî bikin, em bêjin li gorî derfetê di nav destê me de yanî em kesin bi hacet in jî lê em jî bi hacetê em jî bi saeta xêrî xwe jî dikin diriya tilîkê xwe û tablê xwe de. Bi rastî yanî bibû ev gotina hanê hat gotin şagirtê min dema me hazirkirin kir ser sê meha çar meha ji çîroka serkeftinê re. Geleka karê wa dît, tablê wa dît. Gotina ku hat gotin şagirtê min re. Bi xwe min ji min hatiye gotin gelek cara. Yanî xilas ê me got bêjin ez ewdîm ser vê gotinê. Dibê heyfa va tiliya ku li Rojavayê Kurdistanê yî. Heyfa va şêwekara, va şagirta, va kesa ku Rojavayê Kurdistanê bin. Gerek li bajarê Ewropa bin. Em daim Ewropa beriya nav gotin gotî. Bajarê Ewropa ser destê kesê wilo tê ava kirin. Bi rastî ev gotina hanê şagirdên pê êşiyan got mamoste gelek ewlo ji me re gotiye. Di pêşengehê de me anî ser ziman. Min got çi kesê ev gotin got şagirdê min re êre da min jê re wê orkê çalakiyekê derxînê. Wek tekrîmekê şagirdê xwe re zê bikim. Ev tekrîma hanê bê naskirin. Bi navekî di taxa me de şêwekarek heye. Min nexwest ez spasnamakê, qaxetekê, dir'ekê bidim va şagirdan. Min xwest tiştekî menewî bidim wan û bajarê xwe pê xweş bikim û taxa xwe pê xweş bikim. Di taxa me de şêwekarek heye ev mubaderek herî mezin orkêt destpêka xwe heya ana pê rabûye. Heya ana şeş meh Çar meh, pênc meh teqrîben şeş meh çêbûye. Ji 2000 ji meha pênca me daxuyanî kirin. Yekê meha şa dest pê bû. Heya ana berdewam e wê berdewam bê heya buhara 2027. Çi medmûnê di taxa me di şêwekarek heye? Her şagirtik me di taxa wa de tablok ser dîwar tê rismandin. Wek ya tesnîm. Wek a tesnîm em bêjin kes nidî me çêkirine û ji xwe ar û al û xêrî wê jî kê hevalê yew mane. Daxwaza me, nameya me ji vêna çi yê? Di her taxekê taxê me de dibistanek heye, ne şagirdik heye. Ji ber got pêşerojê de wê awana bin asta mamoste ew bi xwe bin dibistanek. Wê zarokê du xwe de ew wê fêrî wênesaziyê perwerdeyê bikin. Ser vê yekê, ser vê hêviyê orkêt berdewam dike. Ev reda me ji wa kesê ku got me cê we ne Rojavayê Kurdistanê ye, cê me Rojavayê Kurdistanê ye û di pêşerojê de wê orkêt nebe wê ev nake ne bin kulîlkê orkêt, wê bin kulîlkê Rojavayê Kurdistanê. Belê. Rastî nameyekî pir xweş mamoste. Yanî hêja ye rastî ku mirov bêje gelekî spas ku te nameyekî wisa da. Car caran belkî gotin bêye gotin ne dema got bersiva mirovên wisa bide ey biçe derbas bibe. Ama di çalakiya tê got di taxa me de şêwekarek her cara ku ew kesaye di wê taxê derbas bibin ew ê ew gotina wan ya şerm ya ku gotin wê bêye bîra wan. Destê te ji bona wê sax be mamoste. Em di nêzîkî bi dawîkirina bernameya xwe tên. Ez dixwazim li axaftina wê dawî jî guhdarî bikim. Ji min te dest pê dikir mamoste. Di dawiyê de. Nameya te çi ye, bangawaziya te heger ku tu bixwaze bibêje, spasiyekî taybet ku di riya axaftinê xwe de bêje kerem bike. Spasiya yekê ez didim şagirtê Orkêt, malbata Orkêt yek bi yek, grûpa Orkêt taybet kesin ku wa jî wek me berxwe da, berxwedaniyê dikin heya ana gorî zehmetiyê ku min dikişînin jikê hîna hêviya wa heye di pêşerojê de ku bigin astekê gelekî bilind. û navê Rojavayê Kurdistanê bi ser xînin. Lê hêviya min ew jî herî destek halê xwe çepka naxînê. Hêviya min ew ê em bêjin saziyê nav civakî, kesin dewlemend, saziyê me kesî ku xwedî li tîma Orkêt, kesî ku xwedî li zarokê Rojavayê Kurdistanê derkevê di tîma Orkêt temsîl dikin. Sînga me vekirî ji her kesî re û dawiyê de em ji bo pêşeroja Rojavayê Kurdistanê dikin. Belê, gelekî spas dikin. Tesnîm bixwaze herî dawî tiştekî bibêje, heger tu silavekê ji hinekar bişîne, spasiya hineka bike tu kar bêje. Tê spasiya kê bike? Tu spasiya mamosteyê xwe wan nake? Belê. Saet xweş ji Ustad Samir re û saet xweş ji ca min re û ji bavê min re û ji xweyê min re jî. Belê, wey gelekî spas, gelekî kêfxweş bûm min Tesnîm got îro bû mêvana bernama me. Bi vî rêbazê xwe yê xweş jî zarokatî te pir tiştê xweş me re anî ser ziman, gelekî spas dikim. Roal tu jî bixwaze herî dawî tiştekî bêje kerem bike. Spasiya Ustad Samir dikim û kesê êg muşeceandin spasiyan kişa dikim. Belê ez jî bêguman spasiya we dikim ku hûn îro bûn mêvanê bernameya me. Gelekî spas dikin mamoste, destê te sax be ku te rihekî wisa da van zarokê hanê ku bikaribin ew bi xwe jî ji bona Rojavayê Kurdistanê bixebitin, ji bona gelê xwe, ji bo xaka xwe xebat bikin, ne ji bona xakên xelkê xebatekî bike. Gelekî spas, destê te sax be, bi hêviya ku rastî di pêşerojê de carekî dî tu bibe mêvanê vê studya hanê lê tu bibêje Orkîd bûye akademî, dibîstanekî taybetî mezin ji bona Orkîd hatiye vekirin, demekî pir mezin ji bona van zarokê hanê hatiye çêkirin û Orkîd wê ne tenê li Rojavayê Kurdistanê wê li ser asta Sûriyê û li her çar perçeyê Kurdistanê yê dîtir jî xebat bike. Dubare gelekî spas ji bo hatina we. Destê we sax be. Spas. Gelekî spas dike. Bînerê me spasiya we dikin ku bi xwe jî heta vê kêliyê hanê li me temaşe kiriye. Li vê dira dikejin dawiya bernameya xwe, bernameya xwe bi dosya çand jî bi dawî dikin. Ji bo we dibêjin hûn her şad bin.